Bêrîtan Roj, Berdevka Giştî yê Yekîtiya Jinên Ciwan. Îro 30 salî ye ku ser salvegera şehadeta Şehîd Zîlan derbas dibe. Em li beremberî wê bejna xwe ditewînin. Bi rêzdarî li beremberî çalakiya ku dayî li darxistin di sala 1996 an de li Dêrsimê çalakiya ku da îspatkirin carekî din ku jina Kurd li beremberî êrîşên ku li ser Rêbertî tê kirin tu carî li beremberî wê bêdeng namîne û di asta herî jor de jî wê çalakî werin çêkirin. Em wek Yekîtiya Jinên Ciwan her sal ji bo bibîranîna Şehîd Zîlan festîval tê lidarxistin. Festîvala Kursiyê Hezêrene de tê lidarxistin di bin dirûşmeya Di zîlanbûyînê de bi îdîa, di komînalbûyînê de bi îsrar îro li bajarê Qamişlo tê lidarxistin li ser asta Rojavayê Kurdistanê ku ev festîval du roja dewam kir. Roja yekemîn sporî derbas bû, gelek tîm jî beşdar bûn. Rojê duyemîn jî 30 Hezêranê ku îro e gelek grûpên yê hunerî ya dîlanê û hunermendên gelek navdar îro beşdarî vê festîvalê bûn. Bi taybet ji bo ku carekî din em soza xwe nû bikin li beremberî Şehîd Zîlan û hemî şehîdên xeta têkoşîna azadiyê ku bê dudilî canê xwe feda kirin ji bo ku ku îro em li vê derê em bisekinin em jiyan bikin. Ji ber vê yekê jî em wek jinên ciwan carekî din soza xwe dubare dikin û nû dikin ku em ê her tim li ser xet û şopa Şehîd Zîlan bin. Ta ku em bikaribin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Em sîhemîn salvegera Şehîd Zîlan em pîroz dikin her çar perçeyê Kurdistanê li malbatê şehîda li hêza YPC'ê ew hêza ku nav û deng da di dinyayê de ji xwe em li Parka Azadî ne. Em hemû devera hatine gel hevdû ku ji bo vê şahiyê em li hevdû parve bikin. Festîval festîvalekê ji bo Şehîd Zîlan çêkirine. Em jî ji heft salî heta 70 salî di wê ferqê de ne tevlî vê şahiyê bûne.